Navbera hemwelatiya, navbera muesesa, navbera hikûmetê, navbera wîlayetan, navbera heyman, herema. Destûr dibêje her kes hudûdî wî çi ye, berpirsyariya wî çi ye, mesûliyeta wî çi ye. Yanî hîç kesek li vî welatî û li welatê din jî hîç kesekî ser destûrê tune ye. Yanî eger ku Ebadî yan Serokê Dewleta Iraqê gotinekî got, serbazê Iraqî gotinekî got nayê wî manê ew gotin rast e. Rehberê me destûr e. Qeweta wî çi ye? Qeweta her kesî di destûrê de diyar e. Her kes hudûdê wî diyar e destûrê kî kare çi bike. Li goriya min di evkê de nivîsandiye resmî tarîfa destûrê ew e. Bi kurdî jî di hîç zimanekî ku ez dizanim û min li serî xwendiye wekî kurdî mana destûrê ne rasterast e. Em e çi tingavê me ji yekî mesûl ew dixwazin yan ji dêwbavê xwe din bi destûra te ve em ê vê îşî bikin. Ku bê destûr be em nikarin bikin. Çimkî kulturekî destûrî li ba me heye. Di sala 1700 de pênc komar li Kurdistanê hebûn. Tenê dervayê Kurdistanê li Îtalya hebûn. Ciyê komar lê hebûn destûr jî heye. Ji bo wî gotina destûr haka bela bûye nava Kurdan tê bikêr anîn. Dî ev e ew ê ku bi Kurdiya min baş tê nagihîjin dikarin bi Îngilîziya United Virê bixwînin û ev jî ji ferhenga resmî li Emrîka ferhenga hiqûqê min ev gotar girtiye ev e lînkî United jî li vê derkê ye yanî ku destûr wezîfa wî çi ye û çi îşî dike. Destûra Iraqê 2005 yek em Yek em car e li Iraqê destûrek hatiye çêkirin ku hemî pêkayê Iraqê li gel hev û dinê wî destûrê de cî girtine. Kurd, Ereb, Sunî, Şîa, Tirkmen, Mesîhî her kes nûnerê wan di avakirina, dezaynkirina wî destûrî de cî girtiye. Ji bo wî ew peymaneke navbera me hemî ka de wekî ye. Di destpêka destûrê de wekî gelek destûra, wekî gelek destûrê min dibêje ku We the people of Iraq and all components and across the spectrum have taken upon ourselves bla. Em xelkê Iraqê cewaz, em hemî pêkhateyê Iraqê li gel hebûdin, bi azadî û serbestî em bûne yek. Mana wî çi ye? Eger ku em e bi azadî û serbestî yek bûbin, em bi azadî û serbestî karin ji hev cewaz bibin. Her kes bi riya xwe biare. Yekî ku li ser vînakê herî baştir kar kiriye, carekî din ê winda bû.